بسؤال أهل الذكر والإيمان يرقى لمرتبة اليقين جناني. علم وفقه منهج وعقيدة نسقى بها من منبع القرآن. سلام علیکم مامۆستا، ڕۆژی لەسەر کێ واجبە و لەسەر کێ واجب نییە نەگریتن؟ وعلیکم السلام و رحمة الله و برکاته. بارک الله فی برا. نسبەتی پرسیارا te tu dibêjî rojî li ser kê wacib e؟ Kî dê rojiyê girîte؟ Em dibêjîn بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. Rojî dê wacib bîtin ser kesekî ku pênc şert tê de wacib bin. Yani muteweffir bin. Pênc şurût, pênc merc me tey her gaveka pênc mercê tel dev kesekî hebûn. Rojî ser wî waciba pêdiviye bigirîtin. Şertê yekê pêdiviye ew mirov bisurman bîtin. Yani eger me got bisurman mana wê yê kafir, غەیری bisurman ser wacib nîne. Wekî Xwedê Teala gotî ve ma mena'ahum en tuqbala minhum nefaqatuhum illa ennehum keferu billahi ve bi rasulihi. Gotî bo çi nefeqa û xêr û sedaqatê wan ji wan nehane qebîl kirin? Çunkî wan kufrî bi Xwedê û pêxemberî kiribû. Mana ew tiştê kafir diketin, xwe eger mesela ew nivêj bîte we tu dikey, ew rojiya tu digirî, ew wê jî biketin jê nayê te qebîl kirin. Çunkî wan kufriya bi Xwedê û pêxemberî kirî aleyhî selatû weselam, lewma e'malê wana jê nayê ne qebîl kirin. Bes eke kafirek ji nî bisurman bî, kesek ji nî hatet îslametiyê de ber nike Remezana wê bi rojî nebûye. Aya ev kesê her dê wan Remezanê jê çûyî dê girî te ve an ne? Nexêr wan Remezana nagirî te ve. Çunkî warid nebûye Pêxemberî aleyhî selatû weselam got bîte kesekî yê ji nî bisurman bûyî vê tu wan rojiyê ji te çûyî hemî ya bigirî te ve. Bes mirovê kafir seranekirina nivêja, seranegirtina rojiya dê te eqûbetan. Ê baş ema kafir e ça? Belê, sera her nivêjeka nekirî, her rojiyeka jê çûyî dê ê te eqûbetan. Wekî Rebbil Alemin behs ket bêjtin ma selekekum fî seqer? Qalu lem neku minel musallîn ve lem neku nut'imul miskîn ve kunna nexudu me'el xaidîn ve kunna nukezzibu bi yewmiddîn. Vêrê ve kunna nukezzibu bi yewmiddîn diyar ket ev behsê kafira ye. Nukezzibu bi yewmiddîn me barî bi qiyametê nebû. Ew barî bi qiyametê nebît kafir e. Diger hindê jî yê çûwa seqerê gotê hîn bo çî hatine seqerê? Çunkî yekê ji xala gotê me nivêj nedikirin. Sehkê sera nivêj hate eqûbedan welew kafir e jî. Mana wê kafir roja qiyametê sera negirtina rojiya dihête eqûbedan. Şertê yekê bisulman bît. Şertê doyê ev e pêdiviyê mukellef bît. Mukellef ew e yê balix bît û yê aqil bîtin. Her kesek balix bît çi kiç bît çi kur bîtin. Gihişte heddê bilûxê ku balixbûn jî hinde elamet û nîşanê dixwe tey yan jî umrekî diyarkirî 15 salî piştî hingî û yê aqil jî bît yanî fi'len têdigehît neyê dîne û dînatî ji du cûr in yê hey meselen berdewam yê dîne yê hey car car dînatî tê tê meselen ta bi tênê ev kesê yanê ev ê berdewam yê dîn rojî li ser wî nîn an jî ew kesê wekû êşta balix nebûyî rojî li ser wacib nîne. Bes ka diêne ka meselen bigirît negirît baştir e ew ya cuda ye. Bes wekî wacib bîn ser yê biçîk nîne hêşta balix nebûyî û ser yê dîn jî ne dînatiyeka berdewam. Bes ew ê dînatiya wî ya ya muqeta bît hinde ca dîn bît hinde cayê durist e. Ev ê he wextê durist ser wacib e. Yanî bo nimûne Remezanê de destpêkê dîn e. Bo nimûne 10 roj çon çêbî ve û fi'len ew taba girtî ew dînatiya bi ser dahatê xwarê berdayê durist e, şwêrê vehindiya durist vêtin yê projî bîtin. Şertê sê pêdiviye şiyanê girtina rojî hebin. Ema eger yê nesax bît, yan jî yê dan emir bîtin, yan jî pê çê nebît ev e taban nagirîtin. Wekî Rebbil Alemîn gotî ve in kunt ve men kana merîdan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxer. Ew kesê nesax bît nagirît çunkî neşêtin şiyan nînin, yan jî misafir bîtin ew jî şiyan nînin, sefer e û meşeqet e û zehmetî ye. Fe'iddetun min eyyamin uxer bila ev kesê tenê hinde rojê dişîna ewana bigirin ew ê ku wana xarîn. Her wisa şertê çarê pêdiviye muqîm bît yanî li mala xwe bîtin. Wextê we ku misafir bîtin rojê li ser wacib nîne. Bija ev misafirê henê sê kes in. Yê hey seferê de eger rojiyê bigirî dê zerar gehîtê, dê ziyan gehîtê, fi'len dê nesax bît, yê hey meselen dê ziyanekê wergir. Ev ê wisa wacib e bixwe tu rojiya xwe. Yanî vêt vêt vê rojiya henê bixwe. Eke nexwe tê gunehkar e. Remezan e belê ev bi Remezanê jî vêt bixwetin çunkî dê zerar gehîtê û uzr e hey ku bixwetin. Vêt bixwetin. Yê duê ev e. Musafir e bes seferê de çê tê bi rojî bît bes dê meşeqet bo çê bît, zehmetî dê bo çê bîtin, dê geley te'b bîtin, welew ziyaneka mezin vê de kevîtin. Evê wisa sunet e vê rojî henê bixwetin. Bo çi? Çunkî sefer e, uzr e hey, şêtin bixwetin û dê meşeqetê bîntin, lewma sunet e bixwetin. Yê dî hey çîte seferê, yê bi rojî bît yê bi rojî bît wekî yek e. Evê henê yê bi keyfa xwe ye, eger xar durist e û eger gir jî durist e, bes teban rojî girtin bo vî kesî baştir e. Ve en tesûmû xeyrun lekum. Rebbil Alemîn got, Femen kane minkum merîdan ew ala seferin feîddetun min eyamin uxr. Wextê tu misafir bî rojî ser te wacib nîne. Şertê pêncê yê taybet e bi jina ve. Ew jî ev e çi rêgir nebin ku ew rojiyê bigirîtin. Bes eger jinê rêgirek hebî ku rojiyê bigirîtin, bo nimûne di vê bênivêjahiya de bît yan jî di çilka de bît ev jina henê, pêdivî ye ew rojiya negirît. Yanî ne ku ser wacib nînin, belkî eke bigirît dê ya gunehkar bît. Her jineka hebît. Vija gelekî tey kiçin meselen şnî dê balix bin, dê bênivêjahiya bîn şerm dikin bêne mal, projîne berdewam gunehkar in evê tenê. Û pêdivîye mal jî deyke meselen xwîşka mezin e, miraata vê xwîşka xwe ya biçîk biketin, miraata vê kiça hene ya biçîk biket, bizanîtin eve salê tu wêne û hinde meselen dê balix bîtin, wê şermê li def nehêlîtin, yanî bibîte hacizeyî paşê vîca eva henê neşêtin bêjîtê an jî şermê tu wana da çine xwe tu vexwetiya projî bî dê gunehkar bîtin. Vê haletê heda çilke ne, bênivijahî ne, naçê bît jin bi çi renga ya projî bît vê projiya xwe bixwetin. Heta eger hat û jin 5 deqa berî bangê mexreb kefte di bênivêjahiya de divê tu wê rojiyê bixwetin û paşî şîna wê di rojiyeka dî girî te ve an kefte çilka de dê wê rojê xwetin paş şîna wê dê rojiyeka dî girî te ve. Ev e ew kes e ew ê ku rojiyê di Remezanê ser ferz bin, ev mercê tenê li dev hebin, tê de mewcûd bin, rojî dê li ser ferz bîtin. والحمد لله رب العالمين. وبسنة الهادي تنار طريقنا نور به يستبصر الثقلان فيض الهداية للقلوب وماؤه كالغيث يروي مهجة الظمآن.